Li bajarê Sakaryaya derya Spiya Tirkiye 16 karkerên ku ji gundê Kelekê ya bi ser Şermexa Mêrdinê ne rastê êrişê hatin. Karkerên ku ji bo berhevkirina findiqan çûbûn Sakaryayê bi zehmetî canê xwe xilas kirin û vegeriyan gundê xwe. Ji alav û amûrên wan jî diyar dibe ku bi kîjan tirsê ji wê derê raviyane. Şîlan Demîr yek ji wan karkeran e ku di fotograf û dîmenên li ser medyaya civakî de diyar dibe ka çawa êrişê wê kirine. Ew dibêje ew nizanin ka çawa ji destê wan êrişkaran xilas bûne. Saça ve mi xito bir de kelekê wan keleka mihinkê êşiya bir de boyna me wanê çîzmiş kirin. Hevalê me hinkê din da şişmiş bî. Gucê me wî şê me girantir bû dîsal me xito îja me xitin hundir o derê ser me girtin. Go jandarma dixwaze bira sulala jandarma sulala Kurda a kewere jandarma pêmine ez jandarma me. Raş dağ su tevri vane. Dugo gegam breta bukujin. Yaki raştı bu dar ki ha ağısa. Dugo gegam breva bukujin. Me bre kuj nav desti am buzore derxat. Dapîra karkeran jî dibêje heta neviyên wê ji Sakaryayê vegeriyana gundê xwe xewê şevan li wê hermîne. Ew tirsiye ku tiştekî bi serê zarok û neviyên wê de bên. Bekar ji serê de çûyî serbalîfî. Bekar ti serê de çûyî bêtik. Ama navez bivêj. Ka qezê zwa çolû çebeyalayî. Dizim qîza bizmîne birêsî Ana xwazim zilmê li me bike. Pisîkê dikevin di rê qoyiyê kûçikê dikeve deyerê wî kûçika û wî pisîka heyî deyerê me hîş tuneyî. Me qîmerê îsana te xwendir mere divê merê bişewitîne. Çiyaka de salî ziravê wê qetandiye. Viya heqe hiqûqi serê xwe datîne ser şijda divên bisulmanin. Sulmantî bi vî şiklayê. Her sal bi dehan hezar karker ji bo debara xwe ji bajarên Kurdan weke karkerên findiqan diçin bajarên deryaya reş. Lê hin caran karkerên Kurd rastê êrişên nijadperestên. Her sal nêzî 50,000 Kurd ji bajarên xwe wekî karker diçin deryaya reş û findiqa berhev dikin. Di ser de jî hinek ji wan lêdan û heqaretê dixwin. Dişûna ku Kurd berê xwe bidin deryaya reş de çol û çiya û zevî û erdê xwe welatê xwe bajon wê 10 qatên deryaya reş pere qezenc bikin. Hem jî bi bêminetî. Maşallah dekak, Rûdaw, Şermex.